Îro 11 Nîsanê ji bo cîkirina lihevkirina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Veguhêz ya Şamê de 400 dîlgirtî ji hêla hikûmetê ve ji endamên Hêzên Sûriya Demokratîk ve hatin berdan, her wiha ji hêla Hesedê ve 90 endamên hikûmeta Şamê hatin berdan. Ev prosesa veguhestinê yan jî ya guhertinê li gundewarê Hesekê hatin bicihkirin, bi taybet li xala Mêlebiyê an jî nêzî Şedadê hatin bicihkirin. Bi encam di dawî de nêzî 1000 kesî niha hatine berdan. Berî niha jî Hêzên Sûriya Demokratîk bi fermî ragihandibû ku nêzî 1070 navî hene girtî li cem hikûmeta veguhêz li Şamê. Lê ema çend kesên niha hatine berdan ji me re diyar kirin ku hejmara girtiyan hîn mezin e li cem hikûmeta veguhêz, gelek ji wan hîn nehatine berdan. Belê ku tê zanîn di nav wan de weke ku me dît endamên YPJ jî hebûn, endamên YPJ'ê dîl jî hebûn îro hatin berdan. Belê ev proses prosesa sêyemîn bû ku tê bicîkirin di navbera Hesedê û hikûmeta Şamê de. يا مرحبا جوري باور وضعي باشي تمام الحمد لله باور الحلبي الجمبو وضعي هنا قال لك باشي علمي الميجي الميجي اخذ كي اموري هنا قال لك تمام بكنن كيف خوش بن ام سر دستي هوالي خود ركتن ام نسر دستي دجمني خود ركتن بيجي. عم المسكن على اساس اتفاقه وشلو قيامل بلش درباب هذه بشتي وينا كشكتنا هبدود شهيد كتن قالك اري هوالي ما كرلو قالك برمانا فرع من السياسي والحلبي با جمعية زهراء الويدا كيبون معاملة وانا نخوش بو تم كهرباء وكهرباء كرن اولي ما بين استخبارات دورة ما بين فرع من السياسي بشتي وينا ما بين رقة مجرقة يعني. Li gorî kesên pêwendîdar ev ê ne cara dawî be, lê hejmarek kêm maye ji dîlgirtiyan ji her du aliyan di rojê pê de jî wê ev proses werin bicîkirin, wê ev mijara dîlgirtiyan werin bidawîkirin li vê dekê li Rojava. Ji bo Dengê Amerîka Emced Kurdo, Qamişlo.